Navê min Umer e. Ez li kampa Dara Şikranê li Hewlêrê rûniştî me. Ez lê min ji Amûdê me. Du keçikê min hene, yek umrê çar sal û yek du sal in. Her du nexweşiyê telasîmiya kubra ne. Bi hacetê emeliya neqî îdam e. Taban ev na ev emelî li Kurdistanê tune yî, ne li Iraqê ne li Kurdistanê, hesran li dewleta yî, heta li Sûrî jî tune yî. Mualeca wan li Ferensa heye, li Brîtanya heye û li Almanya heye. Bi rastî berê em li Sûrî bûn, ew keçika me yê mezin çêbû, em pê nehisiyan. Me bir cem doktora û ma tehlîla te çêdikir, pê dernexistine heya em hatin vir. Em rê bû sal û nîvek em hatin vê derê, ji min gotin nexweşiyê telasîmyayê. Û însanê yê nizane fikra wî mesela nexweşiyek adî ye. Ewla em hatin min got belkî nexweşiyek adî ye, bi îlac bibe, rehet bibe. Heya me ser em ser ve bûne no ev nexweşî muzmin e. Her 15 roja divê xwîn têkev laşê wan de. Bi vê wextê yanî zarokê me ê din hîn birê de bû, hîn çênebû. Me pirsa doktora kir got îhtîmal rehet e, îhtîmal nexweş e, îhtîmal musab e, adî ye. Keçika din çêbû Me bir cem doktor got tehlîla yê bişî şeş meha çêk, emrê bû şeş meh me çêkir ew jî derket hamlê telasîmiya kubrayê. Dîsa yanî emrê ji emrê ê din ê ê biçûk emrê bû şeş meh me xwîn berda laşê. Û ev nexweşiya yanî rast e li vê derê xwîn belaş didin misteşfê û derman meselen yanî dermanê wan ê meselen kuxkeyî ê din tiştekî wilo yanî wekî din îlacê esasî tune yî. Û em dixwazin em bo cihin ji însanê alîkar be, çi însanekî alîkar be kare van zaroka derxe, musaedê bike, mualece wan be. Bi rastî yanî çûn û hatina me her 15 roj em dirin û tên gelekî ezab ji zaroka, gelekî ezabê dixwin. Yanî wextê sîromê wan dieliqîn ew çika xwînê gelekî pê diezibin, gelekî ezab dixwin. Yanî wer emrê zarokekî ji emrê şeş mehî heya emrê bû du sal Elmî ser xwînê. Ana em derdikevin dervê kampê, bes em mucared em derketin dervê kampê, em ketin seyara dibê baba mamê herin misteşfê. Mamê dîsa derzîn mixin. Ev ezab, ev tirs ketî dilê wan de yanî eqdek nefsî bar çêbûyî. Û bi rastî gelek hinek hene xwedî xêr in, musaede û alîkarî gelekî mer kirine. Dîsa ez diwecihim çi însanekî xwedî xêr. Em em nabêjin meselen li pera, em dixwazin musaedakî însanî Diriya munezamata dibe, diriya xwedî xêrekî van zaroka derxe îlac bike, em dîsa dikerirînin îlacê wan li Ferensa heyî û li Brîtanya û li Alemanya hesra û emeliya wan ne ser riya munezamata be gelekî muklif e. Yanî emelî her emelîkê dikelife teqrîben ji heft defter û bi jor de. Rastî yanî ev îmkanî cê me tune ye heta em wan derxin û em wan bialicin ser hesabê xwe ev gelekî yanî li me dikelife.